Ne di otelê de ne de. Bes Biçe biçe biçe. Vir de were hinekî neke ne bike normal. Silav bidin. Silava şeydim. Ji bo gelê me û raya giştî bi navê bi navê Fermandariya Yekiniyên Parastinê Jin YPJ û tevayî şervanên wê em vê serkeftina dîrokî ya ku me di encamê tekoşîna 5 salan de bi dest xistî bi avakirina rêxistina tunderew ya DAIŞ'ê li ser erdnîgariya Bakur Rojhilatê Sûriye ku weke Dewleta Îslamî bi nav kiribû pîroz dikin. Tekoşîna me Tekoşîna me ya rizgarkirina axa welat ji dest DAIŞ'ê 2014 li Cezayê dest pê kir û gav bi gav li tevahî qadan pêş ve çû û di dîroka 23 Adarê de 2019 de li qada Boxazê ala serkeftinê hate bilindkirin. Li vir carekê din em vê yekê teqez dikin ku heya em tevahî şêniyên razayî yên DAIŞ'ê li ser axa Bakur Rojhilatê Sûriye tune bikin, heya ku ewlekarî û aramî li vê herêmê misoger bikin, dê tekoşîna me her tim berdewam bike.